Zehrîban Hesen, endama Akademiya Jineolojî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê me. Yanî rastî mijara me îro mijarekî ku gelek caran di nav civakê de tê nîqaşkirin lê gelek caran bi çavê felsefîk lê meyzekirin, bi çavê zanistî, bi çavekî sosyolojîk esasde lê meyzekirin kêm tê nirxandin. Yanî girîng e em li ser taybetmendî an jî nasnameyên li ser jin têne kirin. Niha di civakê de Dema ku jinekî mêrê wê wefat bike yanî hevjîna wê wefat bike an jî dev ji hevdu berdin yanî hevberdan çêbibe nasnameyekî li ser jin tê barkirin ew jî jê re dibêje jinebî. Niha em jî weke xebata Akademiya Jineolojî piştî nameyê Rêbertî ku ji bona boneya 8 Adarê Roja Jinên Cîhanê rê kiriye, di wê derê de Rêbertî qala çar çandan dike. Yanî çanda dayika xwedewend, çanda jina qesrê, çanda satî û di dawî de jî îşte jina azad an jî îşte avabûyîna jina azad. Ê di van çarçova de îşte di van çar xalan de me jî lêkolînên xwe kirin. Taybet li ser mijara çanda satî geleke nirxandinên me çêbûn. Di nav navendên me yê lêkolînê jineolojî de nîqaş hatin kirin, di nav akademiyê de her wekî din bi saziyên xweser ên jinan, bi saziyên giştî re nîqaşên di vê derbirê de hate kirin. Niha îşte encamê wan nîqaşan, encama lêkolîna ku me kiriye em dikarin bi rêya we jî bi civakê re parve bikin. Îşte Piranî nîqaşên ku li ser têgîna jinebî derketî holê ew e ku jina ku bê mêr dimîne. Lê dema ku me di alî etîmolojî de lêkolîn kir, di zimanên cuda de têgîna an jî taybetmendiya jinebî dema ji jinekê re tê gotin tê çi wateyê, di gelek zimanên cuda de tiştinî balkêş derket. Yanî mînak di yabanî de, di zimanê yabanî de tê wateyê ku însanê hîn nemiriye. Yanî wextê ku ez de jinebî bûyîn, yanî dema jinek mêrê wê wefat dike weke ku dimre. Ema yanî hîn ku nemiriye. Di zimanên cuda de jî şibihandinên jiyanê bi mirinê tê kirin. Ez de em vê înkar nakin. Yanî diyalektîka jiyan û mirin em înkar nakin. Lê dema ku tenê li ser nasnameya jin were barkirin, yanî mînak Mêrik jî belkî hevjîna wê wefat bike. Ema pir ji mêrikî re nayê gotin jinebî ye. Piranî ji jin re tê gotin jinebî. Her wekî din çarçoveya jiyana wê jinê piştî jinebûbûyînê. Yanî îşte êdî nema dikare kincên renglî xwe bike, gerek tenê reş li xwe bike. Mînak di çanda an jî di ola îslametî de hetanî sê meh û deh roj jê re dibêjin edê, bi erebî jê re dibêjin edê. Ew jin nabe tu kesî bibîne. Heta di mislimantî de muheremîn hene yan jî muheremet hene. Yanî îşte bira, bav, kur ewna weke kesên muherem in. Yanî kesên ku ne ne xerîb in ji jinê. Heta ew jî nabe wê jinê bibînin. Yanî ev jin sê meh û deh roj li xirfeyekî dimîne. Tenê xwarinê tînin gel wê û ew kesekî nabîne û nabe kes wê bibîne. Yanî tenê jin dikarin wê bibînin. Ew jin jî ku dikarin wê bibînin pir diyar in. Yanî dayik e, belkî keça wê ye. Ewqas. Ev jî işte serdema edê ye ji re dibêjin. Ev di çi alî de mirov dikarê binirxîne? İşte di çanda satê de wextê derketî li Hindistanê wextê ku jinek hevjîna wê wefat dikir, İşte ji ber ku li wê derê cenazeyê însanên wefatkirî dişewtînin, wextê ku agirê şewata cenazeyê kesê wefatkirî pê dixin, hevjîna wî jî pê re bi giyanî dişewtînin. Ev di çanda wan de tê çi wateyê? Tê wateyê hezkirina zêde. Erebî jê re dibêjin li-wefe. Yanî wextê ku tu pir bi hevjîna xwe re yek bê, tu pir jê hez dikê, tu nikarî îxanetê lê bikê, Tu qebûl dike ku tu pê re bi giyanî were şewitandin. Niha ev tenê li ser jin tê tetbîqkirin. Yanî em îşte li Hindistanê em berûva jî bikin vê yekê, dema ku mêrik hevjîna wê wî bimre, ew bi giyanî pê re nayê şewitandin. Tenê ji bo jin derbasdar e. Ê ez de wextê ku em werin berdewamiya vê çandê li Rojhilata Navîn, li Ewropa, Li Latîna Amerîka yanî li Efrîqiye li cihên cuda cuda jî em dinêrin, em dibînin ku pir bi ziravî di alî ziman de, di alî çand de, di alî hin adet û teqalîdan de hatiye nav civaka me jî. Ji ber wê yekê çarçoveya jiyana jinê reşkirin, qedera wê diyarkirin, îşte. Qederê te, qedera te wisa bû, qedera te reş bû. Yanî wisa wextê ku diçin bîle sersaxî dikin van gotinan dibêjin îşte keça min ez çi bikim qedera te reş bû, hîn hîn qedera dayîka te reş bû wê demê yê te jî reş e, wê hîn qedera keçika te jî reş bê. Yanî wisa jiyana jinan Tenê di çarçoveyê wê alî de hêşandin gelekî zehmet dibe. Ji xwe me got yanî gelekî hevdîtin me kirin yanî gelek hevdîtin bi jinên jinebî re jî me kirin. Na her çiqas em bi vê têgînên re ya na ew nîqaşekî din e lê weke ku civak dibêje yanî me hevdîtin bi jinên ku mêrê wan wefat kirî re me çêkir. Balkêş bû yanî yek jinekê gotinek kir dixwazim wê jî bêjim. Ew jin got, Ji ber ku dema hevjina min wefat kir, dema ez vegerîm malbeta xwe yanî malbeta bav, malbeta wê ku ew jê dayik bûye vegeriye, got min hîs kir ku ez çiqas ne ji bo xwe min jiyan dikir, ez ji bo mêrekî di dinê de hebûm. Got min di ku derê de ferq kir? Ferq kir dema ku tundiya aborî li ser min dihat kirin. Yanî îhtiyaca însanan heye ne wisa. Dema ku ev jin dixwaze biçe tiştekî bikirê, îhtiyacekî wê heye, didît ku nizane wê ji kê bixwaze. Yanî gerek alî wê yê aborî de, alî wê yê îqtîsadî de wê ji kê bêje ku pere bigire. Di wê alî de got, he wê demê min fehm kir ku an jî min ferq kir ku Ez ne ji bo xwe jiyan dikir, min ji bo hevjîna xwe jiyan dikir, min ji bo zarokên xwe jiyan dikir. Ev jî nirxandinên gelekî balkêş in. Ji ber wê yekê her em di nav şoreşa Rojava de dibêjin gerek jin serxwebûna xwe ya aborî ava bike, gerek jin zane bibe, gerek jin bixwîne, gerek jin şehadên wê hebe, gerek jin yanî esasda ev azadî ye. Riya azadiyê ku em niha qalê dikin û em têkoşîna wê dikin û em dibêjin gerek bibe Ji bo her jineke derbasdar e. Dema tu serxwebûna xwe ya azadî çêdikê, dema tu dixwînê, dema ku zimanê te hebe, qelemê te hebe, tu çîroka van jinan dinivîsînê, tu jiyana van jininan, carna tu çîroka xwe tu dinivîsînê. Bi vî awayî hemî saziyên niha di Şoreşa Rojava de hene hevdu temam dikin û bi hev re weke xelekekî ji bo riya rizgariya jinê kar û xebatê xwe dimeşînin.